Rewşa aborî li Kurdistana Sûrî her diçe xirabtir dibe. Buhabûna diravên biyanî, beramberî lîreya Sûrî, kêmbûna derfetên kar, hindikbûna mûçeyan, kêşe û bilindbûna baceyan li ser veguhestina navbera bajaran û pirbûna derxistina kelûpelan dervî Kurdistana Sûriyê her tiştî buha dike. Şînefiroş û goştfiroşên Amûdê wiha behsa vê diyardeyê dikin. Esbabê buhabûnê mewad kêm e. Kêmbûna mewad buhabûnê de ye. Wata mewad pir be, mewad xwe erzan dike. Mewad xwe erzan dike. Got pir be ew erzan dibe. û gotin nebe ew xwe buha jî dike. Wekî tu tişkidin û qeşa maqeşa beledî hey nemayê. Bi dahata beledî nemayê. Pels, Bexdûnus, Şînkayê veya giş nemane. Giş şolê derve yana. Ew jî tê berdan bi wek mesela dibêje bi qaweta ya a perayê û ya bi tunebûnê ye ew jî. Xwedê dest buhabûna goşt cem bû berê gelekê erzan bû cem e û dawiya her tiştî wextê destpêka şoreşa Sûrî herkî buhabûn çêbû bes nevê ecêbê derketin çêbû hêdî derketin çêbû ewilî kemiyak bû heya xelkê riya Xwedî طبعا giya 1500 giya di dwa giya di dû nîva ve ana psisyaj nema diwefê yani golik tişerjekî bi 3500 berxî encam wefê berxê reptê jî kezalîk el emr ميها باخش كذلك الامر كار كذلك الامر يعني ولو بهاي بجبر بهابوني سبب في بهابوني جي تصدير بهت اجي قال لك درتكبه ومنطقه استنزاف كرن سروا حيواني قال لك ليه كيمبو وتعدى قال لك الباجر هات وبخدي اشتقي سيبيجم جي زندي كدجم ومقارن دركب السرسي نور بصورين بشقي سي درتكبه وشقي سي تعدى بير ملتي مثلا عرقليش خلكير شيتكن عرقليش خلكير شيتكن انه ريا ترابي هي بری وی باران بو ندها درباز کرن دوی 14 کیلومتر درباز به ترابی بجا او ترابی آنا گیش بویه برک و حری برا ده سعری گران نامشن و ریا خوش هی درباز ناکن اف سبب دواجی براستی بدعت گلکی درد کوی ج منطقه درد کوی برچاوی ملت دره و بهابونک فحش تفروتن اجداد البر بيفروتن ويدرخن كردستاني بيفروتن ويدرخن غير جي درت كذا يعني درت كذا راسي خضرة جي بالدرجة الأولى وفز وقولك جي درباز منها معناها سببها مثلا جمركي جي درباز تجار جي مستفيدين يعني انه تش درباز بخوياي الويدك يقلكي بوهاي Buhabûna pêdiviyên jiyanê di pila yekem de bandora xwe li ser welatiyan dike û jiyana wa zehmettir dike. Welatî hêvî dikin ev rewşa xirab êdî bi dawî bibe û ev buhabûn raweste. Da ku nebe sedema koçberiyê û barkirina ji welat. Buhabûn gelekî bi rastî giran bû ser miletê me. Yani dihêlê yek ji desthiranî bikeve li dereca hingî buhabûnek zêdeyî hedê xwe tebîî pir derbas kiriye. û ev buhabûn بدورا خدل سر معطل سر كسي الفرد جي لشغل بكر الجيكي قارب خبي بعشي بس شغل جتنا بروي يعني شغل هوا هنكي بالكيس بقبايا لتلبونا شغل بهابونا زياده يعني هي حالك بفكر كوي بربي بيجيكي تدخل ببيني وباجي براسي يعني لازم يكسر بسكن وابتكار شاسري كجير بيجي